Ev kesên bi çiya ve hildikşin ne çiyagerin. Komeke şinwar nasin û bi armanca ve kolîna şinwarên dîrokî derdikevin ber bi lûtkeyê ve. Li navçeya payîza ve ser bi parêzgeha Wanê ya Bakurê Kurdistanê li çiyayê reşk û bilindahiya wêjderiyayê 3300 metre bilind de bermahiyên keleheke nû hat dîtin ku li gor dîroknasan ev keleheke herî giring e heta niha hatiye dîtin. Yaklaşık olarak 4 saatlik bir yolun neticesinde Piştî nêzîka çar demijmêran ku em hilkişiyan ser çiya, tenê em gihîştin destpêka rêya dîrokî ya ku diçe kelehê. Dîtina vê rêyê em xistin nav kelecanekê. Rêyeke bi fidlonek û firahiya wê nêzîka 3 metre û dirêjiya wê jî nêzîka kîlometreyekê ye. Li lûtkeya çiya bermahiyên wek birç, sarıçxaneyeke 7 metre û hejmareke seramîk ên ku dîroka wan vedigere serdemên cuda hatin dîtin. Olarak antik bir yol üzerinde Em destpêkê li ser rêya dîrokî meşiyan û em derketin vê derê. Em roborîkê li heke newaz bûn. Me li vê derê sarîncek û birç dîtin. Ev ji bo min tiştekî bi kelecan bû. Li gor dîroknasan ev keleha nû yekem şinwarê ku li cihekî ew qasî bilind hatiye dîtine û di vê kolînê de bermahiyên serdema hesin û navên jî hatine bidestxistin. Ji ber ku her çar aliyê wê zinarin ji alî dîroknasan tê pêşbînîkirin ku kelehe cihê navenda rêveberiya şaristaniya û rartuyan bûye.